Wezîrê Derve yê Îsraîlê Jed'on Sa'ir got ku Sûriya aram divê Sûriyekî federal be û her wekî rêveberiyên xweser yên li Sûriyê di nava xwe de bihewîne. Jed'on Sa'ir dibêje ku desthilata nû ya Şamê komekî terorîst e û ziyanê digihîne Kurdan. Wezîrê Derve yê Îsraîlê destnîşan kir ku Tevgerên Hemasê û Cîhada Îslamî eniya li dijî Îsraîlê saz dike. Wezîrê Derve yê Îsraîlê Jed'on Sa'ir li Brukselê di civîna Meclisa Hevpariya di navbera Ewropa û Îsraîlê de eşkere kir, ji bilî federaliyê ku rêveberiyên xweser dihewîne ne pêkan e ku Sûriyê aram bibe. Her wekî wezîrê Îsraîlê hişyarî da ku tevgera Hamas û Cîhada Îslamî enyekê dijî Îsraîlê li hundirê Sûriyê saz dikin. Di heman demê de bal kişand ser desthilata Şamê jî û dibêje ku ew komeke îslamîst, cîhadîst û terorîst e û her kes koma girêdayî El Şer'î nas dike. Wezîrê Îsraîlê destnîşan kir ku ev grûp tola xwe ji Elewiyan hiltîne û ziyanê digihîne Kurdan. Her wiha piştrast kir ku dê Îsraîl ji bo ewlekariya sînorê xwe tawîzan nede.